Silav ji bajarê pêkve jiyanê bo bînerê Badînan. Eve şeveke dî ji şevên Remezana pîroz li qeza Şêxan dê gerên û bizanîn ku ev şeve jî çawa derbas dibitin. Yê diyar e jî ku çend rojek mayîne bo vê cejna pîroz ku dê bite cejn. Ev cejneşik li devera Şêxan wekû xelkê devera Şêxan dê dene diyarkirin ku ferq û cewaziyek heye di navbera hemû deverê dî de. Di am û pêk ve ev ê şevê jî li devera Şêxan bibînîn. Gel me da bin. Belê bê badiyan niha em di nava bazarê Şêxan de ne ku yek ji wan şevên Remezanê ku çend rojekê dimayîn ku ev heyva Remezanê bi dimayîk bêtin û bite cejna Remezanê. Diyar e jê ku di vê van şeva de şekil heye li qeza Şêxan jî yanî şevên Remezanê cewaz in ji hemû deverên dî. Wek wê diyar Şêxan jêk pêkhatê tu serekî bêjîn misilman êzî mesîhî di vê derkê de dijîn. Her wisa şik di van şeva de şik Çendîn kar têne encamdan. Me bînîn bazar bi roj nîne, bi şev bazar tête vekirin. Dîsan ji xelkek hevalên ê ku du dostên ê ku du bijîn li def ê ku du rûnên sihbeta bi xwe dikin. Dîsan jî tên kafeterya rûnên, ewa rûnên li çêxana rûnên ew jî heta derengê şevê bi xwe sihbeta dikin. Piştî ku ji terawîha zivirin rûnênin cem ê ku du û sihbeta bi xwe dikin. Niha jî em def hindek hevalay ne ku di nava senterê qeza Şêxan de li bazarê Şêxan de Ku em zanîn ka şevê di Remezanê li vê derkê çawan in. Di pêşiyê de em heyva Remezanê li we pîrozî dikin. Memnûn Xwedê ji te razî bit bira ezîzî. Dê Remezaneke sivike yê xweş e gelek û û em hindek hêlit vêre li menteqê ne hevalê tê kên tê ne vêre rûnên û bi xwe sehbetê dikeyn heta 12 yekê û çîna malê dixwe û Remezanekî xweş e û nav bazarê û sûkeke jî. Bazarî çawa ye? Bazar dibêjin gelek cara dibêjin di Remezanê de bazar bilind dibetin. Na na bazarê wekî xwe ye. Tiştekî ne ew e. Menteqeya xir êk e. Yanî ne menteqe menteqekekî xerîb bêt de dizanin tiştê giran bit en erzan bit. Menteqe sûkê xir êk ser e. Tişte nîne. Van şeva de yanî hûn bes li vêrkê rûnên yan yan hindek cihêdî bi xwe rûnên? Na na bes vêre ev Hindek cimaetî têne vêre em bi xwe sehbetê dikeyin rûnên li vêre û naçîne çi erde. Şêxan de em bînîn yanî firq û cewaziyek heye bijîn êzdî, bisilman, mesîhî di nav de heyne. Di van de di van de çawa di van cejna de di van vê heyvê de hûn çawa diborîn gelek hûn pêk ve û pêk ve jiyan? Xwedê em xir ev ferqe û ew tiştê tosa cida nikme nîne em xir birayê têkîn û ev tişte nikme nîne. Êzdî bit, fela bit, ereb bit, kurd bit. Ev tiştenik me nîne. Belê bînerê Badînan diyar e ji ku ev biraderê li vê derkê ku ereb in, erebê resenê di vê minteqê ne yanî eslê xelkê Basif ne ku ji ser devera Şêxan in ku îro hazir bûne li vê derkê. Pêşê de em heyva Remezanê we pîrozî dikin. Wellahî Remezan elhemdulillah xweş e û elhemdulillah hikûmet jî gelek baş e. Me seterê seyterê kirin ser yanî şe'bê hema dêne sûkê mukafehê emên evey gelek yanî me seyterê kirin û em ji wan gelek memnûn in û Remezan xweş e û elhemdulillah tişt muwefer e û em gelek memnûn ji hikûmetê. Hûn çi dikin bi şev yanî şevê di Remezanê de hûn çi dikin? Bi Xwedê bi şev em yanî misil dê heta saet 12 hosa dê çin hema nêvin du saet hosa rabin bo sihûrê hema vêca dê nêvin. Û niha bi şev hûn yanî bi şev piştî terawîha û tên çi dikin? Gel heval dixwe rûnê çi sihbeta dikin? Na em dên li vêrê danişîn çay vexwin ev e elhemdulillah alem eman e tiştekî nîne. Em gelek memnûn ji hikûmetê. Sûke çawa ye? Giran e, erzan e? Wellahî baş e, baş e. Baş e yanî. Baş e. Car Sûke ev e li vêrê nazih ê lew tur ji xir mintiqe. Sûka hêrke ev bijîyan aware ye, nazih e ku erzan e tiştê diwan. Ev e sûke nazih e yanî tişt erzan e. Alem jî feqîr e dikirî ev e elhemdulillah. Lew tur ji ew sûkê ye dî. Belê ez pêşê de heyva Remezanê we pîrozî dikim. Li hemî tev bisilmana pîroz dikin li cîhanê û spas bo te sax bî. Devera Şêxan di rojê bijîn şevê Remezanê de çawa ye? Çî dikin çî nakin? Bo şevê Remezanê xelk tête sîko bazarê piroj pirojî ne xelk sîko bazar bi çekî zeîf e. Şeva baş e elhemdulillah. Sîko bazar bi çekê miş e. Xelk çine di nav sîkê de tên tişta dikirin bazarê û cihê li derdikevin çine mantaqa û kafeya Tişta dikirin bo cejna Remezanê. Bînî yanî devera şêxan yanî hemû pêkat tê de heyîne êzî misilman mesîhî çawa hûn diborînin we cejna de van herkefta hûn çawa pêk ve diborînin? Belê. Ta bo nisbet şêxan birayet êzidî tê de ne û mesîhî tê de ne. Her çawa bî cejnê me digel êk in û berî çendeke cejna birayet me yê êzidî û mesîhî bûn. Em pêk ve çûne cejnê êk û du û çend rojekê jî cejn me ne û birayetî kîn înşeallah ev birayetiya dîmîn te ve heta hetayê. Bijîn heta niha çi arîşe li şêxan didin çi bûye di vê heyvê de di vê van şeva de? Na na elhemdulillah înşeallah çi arîşe nînin û înşeallah çi arîşe jî nabin û şêxan ya aram e û cihê pêk ve jiyanê înşeallah. Piştî yanî ji dûr bazarî yanî gencê me xwe ve diçin. Xwedê gencê me beref sîk û bazar e û kaftirya û Çine mêvandarê ê ku du bi şeva şevê xwe diborînin heta beref paşî ve wekî dî jî cihil elhemdulillah baş in gelek baş in li vêre. Hêvî û omêdê te çi ne di vê şevê de çi bête baş? Hêvî û omêdê me ew in înşeallah Kurdistan her ya baş û aram bîtin û berev başiyê ve înşeallah Rebbil Alemîn me bi ser bêxît bo paşerojê înşeallah nexşe li dewletê bît înşeallah. Belê pêşê de em şevê Remezan we pîrozî dikeyn. Wala Remezana me pîroz bîtin û û ê rojî bît nivêj û rojî tî qebîl bên. Xwedî bazarê me çawa ye? Bazara me xweş e û sîka me û wê tête bazarî wê bîme te cilkê me yê erzan e yê giran e û ev ye. Bo bazar kiriye bi şev e. Xwedî şev xweştir e zanî rojê em ê rojî ne û şev mirtehtir in zanî şol nînin şev tên derkevin tên tiştê xwe dikirin ev ye. Baş e gencên me şêxan xelkê me şêxan şevê Remezanê de çi dike? Kî ve çên çawa ye? Xwedê şev çine hedîqeyê, çine cê siyahî, çeyxana li nexarê. Ev baş wele. Sohbeta bi xwe dikin. Eh, ey wacibî tê te ve tê de çêxanekê, tê de sîkê, bi çikê xwe dexile dikirî, çitekî dikirî. Ev ye. Yani çend rojekê dimayîn bo îdê yanî te hîvî omêdî de çî ne, çi bête kirin baş e. Xwedê tu zanî ratibê me bên, ratibê pêşmergeyê, ratibê daîre, mielima, şurta bên baş e. Yanî bazarê me dê çek xoş bîtin. Yani ke bêngirobûna mûçeyê tesîr li we kiriye? Xwedê teqrîbe me ziya zîb detin ez tu eve eyd e. Zanî biçîk aleme dê bi xwe karê tên. Biçîkê tuan in. Ratib nebît zehmet e bazarî. Bazarê wan sa nabîtin. Gelek mêteyên zengîn in yanî dewlemend in. Çi bikin di vê heyvê de baş e bo feqîr û jar e. Xwedê xêr û xêrata bikin gel feqîrê ja şêxan, dewr ve birê şêxan. Yanî fitret tu zanî fitret Remezanê bidene xelkekî feqîr. Bê tiştekî bo biçikê xwe kirîtin. Bilê pêşiyê de heyva Remezan li we pîroz. Spas bi te birayê ezîzar sax be inşallah. Şêxan li şevê Remezanê de çawa ye? Yanî xelkek çî dike di şevê Remezanê de vê heyvê de çî dike? Xwedê şevet Remezanê nû ke bi çek xweştirê ji berî hingî ne û em exlebat xwedanên dikana em şevê dikanê vedikeyn. Çimkî bi rojê tu zanî dinya bi çek germ e û berî eydê ye û yanî afiret exlebet mal şûlê malê dimijîlin. Wekî dijî şevê qesosîkî dikin çimkî bi çek dinya hîntir e û xweştir e jî wekî tu dibînî nû ke me dikanê divekinîn şevê bo xelkê me ku qesosîkê diket û yanî ku cewê xweştir lê hatî înşellah. Çendê hûn vedikin? Yani derengî heta derengî şev duwazdehê çendê hûn vedikin? Xwedê em yanî wekî bijin ka dikanê zêringira em heta saet 11 10 û nîvekê yazdekê em dikanê divekin. Wekî dikanê dê cilkê biçîka wê pêlava heta 12 12 nîvê divekirîne. Wekî dî gencê me xelkê me şêxan çi dike di vê heyvê de? Xwedê wekî gencê me lê yanî yê dê şêxan vê heyvê de yanî wekî bijin destpêka Remezanê heta nûke şeva bi xwe derkevin sîka û wekî bijin çira parka û ê wekî dijî mideran kaftîrya dirîniştîne û Seredan hevalat xwe dikin. Tu zanî proje bi rojî ne û dernakevin wekî dî têrên heta şevê. Bazarî çawa ye di vê heyvê de? Xwedê bazarê baş e elhemdullah. Tiştê erzan e wekî hemî salê eynî ne ku bêjî tiştê giran e û ev sale tiştê munasib e yanî hemî bi hemî laya ve yanî elhemdullah. No zêr bi çendê ye? Xwedê em gramê difirişin nûke 79 hezara. Berî sê roja çar roja me 83 hezara difirot. Nûke piçekê erzan bî belê e. Erê walla. Xweştir spas bo we jî. Belê mamosta tu pêşî de heyva Remezanê we pîrozî dikey. Xwedê ji we razî bît û ez jî li we û vî miletî van şevêt pîroz û vê heyva pîroz li cîhanê xirekê pîroz dikem û bi xêratin ser çava. Şevê Remezanê li Şêxan çawa ye? Wellahî Şêxan hindî ya ber niyasa bi bajêrê pêk ve jiyanê û evê Remezanê û her Remezanekê ciyawaziya xwe ya hey û şevêt wê Elhemdulîllah taybet di van şevêt pîroz de dehkê dîmahîka heyva Remezanê ne dihêne saxkirin ji ber ku Leyletul Qedr dikevîte şevek ji van şeva. Fe Elhemdulîllah em çîne mizgeftê dixwe terawîha dikeyn û di şeva 26ê ser 27ê em xwe re kil mizgefta kom dibîn û wê şeva pîroz ya bernias bi Leyletul Qedr an şeva Qedr em sax dikeyn heta demê nivêja spêdê û vêrê bajêrekê yanî qezayeka geleka xweş e û birayê me yê êzdî û yê mesîhî gelek rêzê li me digirin û her wesa em jî rêzê li wa digirîn û me gelek xweş e û em xweşhal în bi vê pêkvejiyanê û li vî bajêrê li vê qezaya xweş. Belê mamosta te behs kir ku ema de xelkê bi dir bizantin ku roja 26 ser 27 Leyletul Qeder e. Di vê şevê de te behs kir hûn duaya dikin û li mizgeftê rûnên. Yanî ev jî wekî gotî melûmeke xelkek bizantin ku roja 26 ser 27 Leyletul Qedr e. Mamosta gelek teyîn me dewlemendê teyîn. Di vê heyva pîroz de çi bike diye baş e? Ez peyama xwe digehîme digehîn me her dewlemendekî taybet Di vê wez'î de ku çavê wa û berê wa li feqîrî bîtin ku ferza zikatê eda ken û zikatê xwe temamî hisêb ken her êk ji we malê xwe hisêb ketin û zikata xwe yanî malê Xwedê zikat malê Xwedê ye heqê Xwedê ye di malê her însanekî de hîvî dikem ku ew zikatê li feqîr û jara belave ken ta ku ev feqîre bişên vê heyva xwe Bi wî malê biborînin û eyda xwe bi şêwekê ciwan û xweş bikin û biqetînin. Belê bînerê Badînan diyar e ku di van şevê di Remezanê de jî hêzên emnî, polîsên hatûçûnê jî heta derengî şevê mandî dibin ji bo wê çendê ku çû rûdan çênebin xelkeke bi emnahiyet bêt û biçitin. Bo pitir pêzaniya li ser bijîn rewşa hatûçûnê li devera Şêxan niha gel polîsê hatûçûnê Kak Dilşad ka bijîn di van şevê di Remezanê de we çî plan heyne danayne ku xelkek tenahî bêt û biçit çû rûdan çênebin rênmaya to çî ne? Helbet her boneyek hebîtin ema ku beşa niçûna qeza Şêxan planeka taybet danê ji bo yekê ku xizmeta xelkî pê bihête kirin. Bo heyva Remezanê jî planek hate danan bi serpereştiya Barêz Eqîdê Mafperwer Cemal Sedo Hebeş rêveberê beşa niçûna qeza Şêxan. Ev plana enê hate dariştin bi şêweyekê gelekê baş û dîsan ya tête cêbecêkirin. Helbet heta niha serkeftin îna ye û ya tête cêbecêkirin û rojanên dahatî de jî plana taybet e. Ji ber ku em ê nêzîkê cejnê dibînîn, bazar bi şevê dibînî dibîte qerebalix. Lê li cihên pêtivî li cihên pêtivî biketin ku polîsê hatinoçûnê li wê rê bît da ku cade bihête rêkxistin, hatinoçûna xelkî ya asan bîtin û bê kêşe bîtin. Polîsên hatinoçûnê lê hatîne belavkirin da ku Xizmeta xelkî bihête kirin. Spas bi Xwedê jî ku ev e heta evroke jî çi kêşên trafîkê di wesa çênebûyne cade bihête girtin ji ber ku plan ya serkeftî bûye û dîsan xelkê me ji bîr nekin gelek gelekî harîkar bûye digel polîs. Çawa şofêrê me çawa harîkar bin gel we? Cewaz ji her remezaneka dîtir hemî remezana harîkar bûne lê ev sal zêde zêde harîkar in. Dest xweşiyê lê dikeyn, spasiya wan dikeyn. Ev rûke ev salek me berê xwe deynê êdî ew jî xwe dibînin bi rolê polîsê hatin û çûnê. Yanî gelê ku dibin fireh in, harîkar in gel polîsê hatin û çûnê. Pêgirî bi amajê polîsê hatin û çûnê tête kirin. Cihê dest xweşiyê ne bi hêviyayekê wisa berdewam bibin da ku şeqamên me di rê xistî bin û rîdanên hatin û çûnê jî neyêne tomarkirin. Planeke dî heye bo cejnê? Helbet plana cejnê jî ya taybet e, planeke dê te dariştin, ew jî her bi serperiştiya berêz rêveberê hatiniçûna qeza Şêxan ku planeka taybet bi serperiştiya wî hatiye dariştin. Panehiya Xwedê rojanên cejnê ew plan jî dê te cêbecêkirin. Pêşbîniya wê yekê tê te kirin dê serkeftinê jî hînît. Belê bînerê Badînan em berdewamîn li qeza Şêxan ku li şeveke şevê Remezanê ku wekî diyar ferq û cewaziyeke hera mezin heye di nava berê bijîn hemû deverê dî de ji ber ku di vê deverê de ku min de diyar kirin êzî bisilman mesîhî hemû di vê deverê de dijîn û pêk ve her cejnek hebit her herkeftek hebitin Yanî hemû pêk ve birayetî piştdarî van cejna û helkefta dibin. Dîsa bi tir pêzanîna li ser şevê Remezanê li Şêxan em pêşiyê de heyva Remezanê li we pîrozî dikeyn. Memnûn sax bî bi xêr hatin ser çava. Memnûnî qenatê wayîne ku her sal hing vê tebê ben û tên pisyara halê me dikin û pisyara qeza Şêxan dikin. Şêxan qezayeke ya cewaz e ji ez bêjim ji Kurdistanê xirê. Yanî em çend qewmiyat tê de birayê me yê Êzdî ne felane meselen Sirman, Kurd, Ereb enwaet beşeriyê tê de. Îhtîrama me cewaz e li gel dinyayê xirê. Em îhtîrama yê ku du digirîn wekî dî jî şev em vekirîne heta saet êk duyî şevê û xelkeke têt û çît û yanî şêxan Hîç mişkîle me nînin û ya xweş e û ya aram e û elhemdillah. Wekî dî dikana şol dikeyn û kaftiriya xelk bi xwe diqest diketê û heta saet îkî şevê duwî sê paşî va xwe dixwin nivin piroş nîne. Belê em bînin yanî êzî bisilm mesîhî di vêrê de noş bijîn rojiyê bisilmane biret bisilmanin xelkê me êdî êzî mesîhî çawa rêzgirtinê li we dikin. Baweriya te bêt birayê me yê êzdî yê falat hên îhtîram Cigarê li dev me nakêşin. Baweriya te bê te'da ez ê dibêjim îla dê kêşî da vêna cigarê bête min. Li dev min bixwe. Û li vêre min firavîna daye wan wextê firavînê û vê remezanê nedixwar li dev min. Û cigare li dev min nekêşe. Û ser şer'ê îhtîrama ew bo me digirin kes wisa nagirît û kezalik em jî her sê roja de ez îkiş wa beqala me li Şêxane ve 13 sal e me ev dikane hey. Xwedê ji bedala min û te bîtin. Ez cigarê nakêşim her sê rojit Yê birayê me yê Êzdî de. Û hin gelek xêrat in. Bazarî çaye bazar? Bazar giran e erzan e? Xwedê heta heddekî elhemdulîlah bes pa yanî ne giranî nîn elhemdulîlah em jî yanî wekî nabêjin yê hey meselen dê dibêjit ez feqîr im em harîkarîn gel wî. Gelek ey meselen eve ser min 20 hezar e dê bîsta demê 15 ye bi ser min dibêjit min nîne ez ê demê yê hey jî dihête dergê bêjit min nîne ez bikirim dibêjim were ser çava dê deme te ke evê dikanê ke birayekê min dikaneka dî me ye hey li vêre. Em misteedîn êzdî bit, bisirman bît, fala bît, her kesekê bît. Em dibêjîn xêrê bike wekî birayê me yê êzdî em difêl bîn. Nebêje tu ji kî ji dîn î. Vêca birayê min em jî bi xêrhatina we dikeyn, bi xêr bên û ser çava û memnûnî bi kanalê we. Bi xêrhatî birayê min ser çavê min. Careke din heyva Remezan li we pîroz be. Gelek memnûn, sax bî. Îşallah pêk ve ev şêxan dê car bo carê bi rewştir û xweştir lê hêt. Memnûnî we yîne ser çavê min. Gelek xêrat in.